Li ser heman mijarê em ê berdewam bin, ew civîna çaralî ku îro bi li Moskoyê bi rê ve çû, bizanibîn nerîna opozîsyona Sûriyeyê, Îtîlafa Opozîsyona Sûriyeyê li ser vê civînê herwiha tevaya vê pêvajoyê çi ye? Birêz Doktor Zuhêr Mihemed, endamê Komîteya Siyasî, Îtîlaf û nûnerê ENKS'ê jî di opozîsyona Sûriyeyê de ji bajêrê Sofya yê Bulgarya li gel me ye. Doktor êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê dixwazim nerîna opozîsyonê, Îtîlafa Sûriyeyê derbarê vê pêvajoyê çi ye ku ev pêvajoya niha ketiye warê lezgîniyê de, yanî Rûsya dixwazîtin her çi zû ye vê pêvajoyê bixete warê praktîzekirinê de. Hîn weke opozîsyon çawa temaşa dikin, vexwendina we çi ye ji bo pêngavên vê pêvajoyê? Êvar baş, bi rastî wek opozîsyon ême nerîna me zelal e di vê derbara vê van hevdîtina de. Ême çi hevdîtin bê kirin ji dervî beryara navdewletî 2254 yanî li ser wê nanê erêkirin, bêguman em em ê wek opozîsyon em ne pê re ne û hevdîtinê xwe tev hevdîtinê em me kirin û heta qonaxa îro li bi li devera ku em me hev yanî ji bo vê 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 pirsgirêkê tenê me dayî xwanê kirin çi hevdîtin çê bibe Nav yanî di di ji bo vê çareserkirina pirsgirêka Sûrî diva ku gi bingeha wê biryara 2254 bi wê çaxê bêguman e em ne em ê ne dijibin lê ji dervî biryara 2254 wê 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 ne wê ne yanî ne serkeftî bi wê ne wê neyê erêkirin ji Baş e doktor. Qîbelî opozîsyona Sûrî. Doktor eger behsê layanê Tirkî bikin hîn weke opozîsyon weke ENKS jî yanî peywendiyên we baş in digel Tirkiyeyê. Tirkiye yek ji wan welatan e ku saporta opozîsyona Sûriyeyê dike. Di niha de Tirkiye çi ji we re dibêjîtin yanî piştî asayîkirina peywendiyan çarenivîsê opozîsyonê di navbera Beşar Esed û Tirkiye de wê bi ku de biçe? Belê, yanî wek opozîsyon jî me hevdîtin kir bi Tirkiyê re, bi wek enek wek yanî ENKSê jî me hevdîtin dî kirin bi li Enqera. Tenê em sekinîn û me da xwanê kirin û wek ku wan jî ji me re gotin yanî erê kirin û li ser sekinîn gotin ême tenê Ji bo nakê em karibin yanî ev hevdîtinê me ev ji bo em karibin pirsgirêka Sûrî çareserkirina pirsgirêka Sûrî lê tenê li ser bingehek biryara navdewletî a ku 2254 e em ê di wî warî de karibin ji bo nakê di warekî yanî em karibin xaka Sûrî yek jê ku tenê bê parastin yekbûna xaka Sûrî a din em karibin Yanî ewlehîkê, aramîkê li Sûrî cî bikin, em karibin grûpê tundre ji Sûrî derxînin. Yanî divê di van xala de tenê dan yanî guftûgo dibe û gotin ê me em yanî dan û sendê me û hevdîtinê me wê tenê li li wek dibêje bingeha wê na 22 biryara navdewletî 2254 be. Bêguman yanî hevdîtinê nav dewlet nav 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 sê de sê qolî û çar qolî di çareserkirina pirsgirêka Sûrî em zanin ku wê neyê Doktor, awayekî giştî ne awayekî giştî ne di kombonên veşartî de yên hewa yên opozîsyonê digel desthilatadarên Tirkiyeyê yanî sozek ji we re daye gerentiyek ji we re dirust kiriye weke îtîlaf nek weke ENKS carê. Weke îtîlaf, weke opozîsyona Sûriyeyê ku mafê we wê parastî be, Tirkiye wê piştevanê we be, yan piştî asayîkirina peywendiyan îtir tiştek namîne li cem Tirkiyeyê weke opozîsyon? Bêguman wek opozîsyon Tirkiyê re hevdîtinên xwe de û heta ku me li halê xwe xwedî didin gotin ê me em tekîd dikin û me gotiye û me Em yanî ji dev yanî em em venakşin piştgiriya xwe ji we re, em piştgêr in ji we re ji wek opozîsyon em em li yanî bê bêguman em li tu carî jî em ê dernekevin jî dervî. Biryara navdewletî 2254 û wê mafê we wek yanî opozîsyon ev tiştê ku hûn dixwazin daxwazê we wê li ser tawlê bin di hevdîtinê me teva de. Ev ya tenê danixwanêkirin heta yanî caran dawî a gog me dît heta qonaxeke nêzîk jî tenê gotin ê me hevdîtinê me wê di ser vê bingehê bin ser Ev layanê Tirkî doktor. Tiştek ji dervî vêna wê neyê kirin. Doktor ev layanê Tirkî ku bi awayekî zor beriya niha saporta Îtîlafê dikir. Bizanbîn Emrîka jî bi heman awayê ku saporta Îtîlafê dikir û piştevana Îtîlafê dikir bi hemî awayekê. Niha şandeka we li Emrîka ye. Ew şanda çûye Îtîlafê ku li Emrîka ye bi heman awayî çûye bizanbîtin nerîna yanî diyar ya Emrîkayê bizanbîn li ser van mijarane yan ji bo mijarê dike çûye? Bêguman hevdîtinê me bi Amerîka re tim heye ne tenê ji bo lê ev ji yek ji wan xalê sereke ne îro ev hev nêzîkbûna ku dibe bi rejîma Sûrî re ne tenê ev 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 dîtinê çarqolî heta hevdîtinê ê sêqolî û nêzîkî ca yanî wek dibêje Camia Erebî hinek ji dewletê dewletê Erebî jî ê ku nêzîk dibin danûstandina dikin. Bêguman e ev yek ji xalê sereke yê ku wê li li Amerîka guftûgo bibe wê li ser bisekinin. Ev yek ji xalê sereke ye di nirîna min de û bêguman e wê evaya cîkî yanî sereke bistîne di hevdîtinê vê şanda ku îro li Amerîkayê ye. Temam doktor. Yanî ji aliyekê din beşek ji şirovekarên siyasî dibêjin ev ne axifina min e. Dibêjin xwe Tirkiye jî neheq niye piştevan yan bijin niha peywendiyên xwe digel Sûriyê asayî biketin. Ev deh yanzdeh sal e seporta we diket, piştevaniya we diketin. Bi pereyê xwe, bi hêza xwe, bi çekê xwe beşek ji welatên dinyayê, welatên zilhêz piştevaniya we kir weke opozîsyonê we tiştek tiştekê nekir. We Sûriya wêrantir kir, we xirabtir kir, we nekarî avedaniyekê, xoşguzeraniyekê ji bo Sûriyeyê dirust bikin. Ê niha jî ne heqê Tirkiye, Tirkiye peywendiyên xwe asayî biketin. Ev beşek ji şirovekarên siyasî dibêje, ez nabêjim. Belê, em giş zanin pirsgirêka Sûrî gelek yanî wek dibêje asê ye. Em zanin bê çend destwerdanê çend dewleta wek dibêje serbazê wê ê leşkerî di hundirê Sûrî de hene. Nerîna min de ne ku tenê ez bi rastî pirsgirêka Sûrî bi awakî wilo îro ev ku tê xwanêkirin ev hevdîtinê ku dibin ev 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 rewşa ku îro tê derbas dibe wê neyê çareserkirin pirsgirêka Sûrî wek miletê Sûrî ku berî 11 12 sal e ku rabû ku xwest bêje em guhertinekê dixwazin em rabûn ji bonekê mafê miletê Sûrî di hundirê Sûriyeyê de Ku îro heta qonaxa em tê de, ku îro ev danûstendin tên kirin bi rejîmê re, rejîm tu gav navêtiyê di vî warî de. Temam doktor dest xweş. Demê min bi dawî hatiye. Spas ji bo beşdarîkirina te di bultena me de birêz Doktor Zihêr Mihemed endamê Komîteya Siyasî yê Îtîlafa û nûnerê ENKS'ê di Opozîsyona Sûriyeyê de ji bajêrê Sofya te di gel me bû li Bulgarya. Her bijît.